evindar em dawî dikin. Rojekî wilo dîrokî de, rojekî di merhelê dîrokî de em derbas dibin. Bi taybetî li pêşiya me pazdê tebaxê tê. Di meha tebaxê de, di tekoşîna gelê Kurdistanê de ev meh xwediyê ciyekî girîng e. û di van roja de devrayekî li ser navê Şehîd Evîndar bi dawî kirin. Em vê dewrê wateya wê na wateyekî dîrokî didêneye de. û dîsa merhele ku em tê re derbas dibin, bi taybetî bi giştî di Kurdistanê de û di rojhilata navîn de berxwedana YPG û HPG Şengalê de berxwedana got tê meşandin, em vê berxwedaniyê di vê derê silav dikin û heta dawiyê em li ser heta berxwedanê bimeşin. Li ser şeref! Li ser şeref!